Rojavayê Kurdistanê deriyê xwe li ber Erebên Mûsilê û derdora wê vedike, Iraq û Sûriye mîna Rojava û Başûrê Kurdistanê ne bi tenê bi sînorê hevbeş bi hev ve têne girêdan, lê pirsgirîka wan ya sereke niha şerê li hemberî DAIŞ'ê ye. Ev şer gelek caran bûye sedema penaberiya xelkê her du welatan. Hejmarek ji Erebên Mûsilê û derdora wê berê xwe dane Rojavayê Kurdistanê. Em bi tirs derketin. Niha careke din em di metirsiyê de ne. Em tî û birçî man. Penaberên Ereb yên Iraqî çîrok û serpêhatiyên xwe dibêjin ku ji nav lapên mirinê rizgar bûne û ji biyabanekê berê xwe dane biyabanekî din. Bi rastî me bawer nedikir ku xelkek heye dixwaze me wek mertalên zindî bi kar bîne. Me pêşbîniya vê yekê nedikir û wek tu dizanî dema em hatin û derketin kar tune bû. Guvaşên derûnî hene. Yekîneyên Parastina Gel û saziyên Rêveberiya Xweser pêşwaziyê li wan penaberên Ereb yên Mûsilê dikin û ji wan re pêdiviyên rojane pêşkêş dikin, lê nahêlin ew bi serbestî çûnûhatinê bikin û nikarin zû bi zû jî vegerin nav Iraqê. Gelek ji van kesên ku hatine vêrê DAIŞ in. Têne vê herêmê û şaneyên xwe yên razayî li vir bi cê dikin. Em jî neçar in ku bi çend tedbîrên pêdivî rabin. Wê demê yê ku bixwaze vegere, li gor karînan em ê wan vegerînin. Penaberiya xelkê Iraqê û bi taybetî ji wan deverên ku DAIŞ tê de heye berdewam e, niha jî hejmareke ji wan penaberan li Rojavayê Kurdistanê di nav kampên demkî de hatine bicihkirin. Tevî zehmetî û bargiraniya penaberiyê lê dîsan jî zarok dikarin bi hev re bilîzin û bi zarokaniya xwe şad bibin.